Jibo cara yekem roja seşemi sehiyeki çileyi da tu festivala agir helkirna Shetland Up LAA Viking destur hat dayin ku jinu kejji meşaleyn agiri helgire. Hatta sala buri teni destura meran hebu ku beştari meşa şervanin yapı meşaleyn agiri bibin. Li qedexeyên zayendî yên ji bo meşa sereke rakirine da ku destur bidin ku jin beşdarî pîrozbahiya mîreta Norwecî ya giravên Shetland bibin. Îsal heyecanek zêde heye ji ber ku geç beşdar dibin û herî dawî lewrik xwe gihand welatên Abhêliya yên ku gelek salin giç beşdar bûne û em hemû bi dîtina wê kêfxweşin. Serokê Vikingan Nail Moncrief jî hestên xwe derbarê festîvalê wisa diyar kir. Tiştek gelek ecêbe ew dem ji mêra herî dawiya jiyana min tiştek taybet e. Bi rastî jî zehmet e ku mirov vê şîrovê bike. Tiştek ecêbe. Abhêliya mezintirîn festîvala agir helkirinê ye ya li Ewropayê û bala mêvanên ji çar aliyên cîhanê dikişîne ku ji bo temaşakirina girîngiya bûyerê dicivin. Ku temsîla keştiyek dirêj ya Vikingan ya tenav agir da bilind dibe dike. Cet Uzel, Deng Amerika.